Elifbêya Kurdî Erebî, Beşê Duyem. Di vê beşê de ez ê êdî peyvên soranî nedim, lê belê tenê yên kurmancî heta ku hûn hînî nivîsan nivîsîna peyvan bibin ango hûn hînî tîpan bibin. Tîpên me tîpên me yên îroj P, T, C, Ç ye. Wek ku hûn dibînin P, T, C, Ç. Tîpa P. Tîpa P wek tîpa B ye ye, lê cudahiya wan gotçûna xalekê de sê xal li binê wê hene. Ango nivîsa wan wek hev e, heta rêbazên wan jî wek hev in. P di destpêkê de wek ku hûn dibînin wisa tê nivîsîn. P di nav navê de, di nav di orta peyvê de wisa tê nivîsîn, bi tîpa pêşiya xwe ve, tîpa paş xwe ve tê girêdan. Tîp, tîpa P di dawiya peyvê de bi tîpa pêş ve tê girêdan. Eger me ji bo çi ev tîpa çaran daye? Eger tîpa P eger tîpa berî P'yê bi tîpa dû xwe ve neyê girêdan, wê çaxê P wisa tê nivîsîn. Tîpa T. Ew tîp jî wek B'yê û P'yê ye. Cudahî du xalê li jorê ne. Ango sê xal ne li binî hene û ne xalek jî li binî heye lê du xal li jorê ne. Tê di destpêkê de wek ku hûn dibînin bi tîpa bi du xwef tê girêdan. Tê di nav di navê de di orta peyvê de bi tîpa pêş û a pişt ve jî tê girêdan. Tê di dawiya peyvê de Tê di dawiya peyvê de bi pêş ve jî tê girêdan. Ev eva dawî dîsa wek peyê ye, bê jî wisa bû lê ew me ji bîr kiribû em bibêjin. Di dawiyê de be gava tîpa pêşiya wê bi tîpa bi du xwe neyê girêdan tê wisa tê nivîsîn. C C wek ku hûn dibînin C di destpêkê de wisa tê nivîsîn. Bi tîpa bi dûxef tê girêdan. Cê di navê de di ortê de wisa tê nivîsîn bi tîpa pêşî vê û a paşî ve jî tê girêdan. Cê li dawiya peyvê bi tîpa pêşî ya xwev tê girêdan. Heger tîpa pêşî bi ya bi dûxef neyê girêdan cê wisa tê nivîsîn. Çê ew wek cêyê ye lê cudahî di şûna yek xalê de sê xal hene. Çê di şûna yek xalê de sê xal hene. Çê di destpêka peyvê de bi tîpa bi du xwe ve tê girêdan. Çê di nava peyvê de bi tîpa pêş û a paş ve tê girêdan. Çê di dawiya peyvê de bi pêşiya xwe ve tê girêdan. Çê di dawiyê de gava ku tîpa pêşî bi ya dawî ve neyê girêdan wisa ye. Wek ku hûn dibînin. Em çend mînakan li ser van tîpan bidin. P, par, wek ku hûn dibînin çawa hatiye nivîsîn. Qerpal di navê de ye. Gap di dawiyê de ye. T û C, tu di pêşiya peyvê de, xurt di dawiya peyvê de tê, ceh di pêşiya peyvê de, encam di dawiya peyvê de, birc di dawiya peyvê de. Çê, çav, keçik, rêç. Spas. Em ê dûr dîsa dewam bikin.